Divê kerameta mirov, divê mirov helwestekê Kurdistanî raber bike. Îro gelê Efrînê ne bi tenê ye. Dilê Sûriyê ji bo Efrînê lê dide, dilê Kurdistanê ji bo Efrînê lê dide. Bi wê em vê de qanî in û em jî vê şahîdîtî me ji van hemû êş û azaran re kir, şahîdî ji hemû berxwedanê re kir û helbete ev kiryarên ku li Efrîn jî dikin wê bi ser nekeve. Bi wê jî em dîsa dawî de jî dikarin vê bêjin yanî ruhê Efrînê yanî divê ku welatê me ji me ji me bistînin ema kerameta me nikare ji me bistînin. Bi wê jî em vê dikarin bi dawî bikin û êrîşên wan dewam dikin. Hember van êrîşan jî helbete em dixwazin bi keramet vegerin welatê xwe û bi gelê xwe re em hene û em li vir şopdarê rastiyekê dikin. Nê li bin dengê gelê me biginê rêya giştî, em ê jî bibin dengvedana zarokan, bibin dengvedana dayikan, bibin dengvedana her şervanekî ku di qileşê wan de tiving, agir dibare ku dijmin dikuje, em ê jî bibin dengeke mezin di rêya giştî de. Me jî em jî vê sozê didin, bi rastî jî em ê ti cara kemîrê xwe ranewestînin.